Ew ek sal e Ramazana çûyî heta êsta Ramazana çûyî heta êsta ratibê min werdigirin nadene min. Ez bîjmê bira ratibe min fesil ke fesil nake. Min neqil ke min neqil nake. Û êcaz birîndarê şerê DAIŞ'im jî. Nûke çareseriya min hel lêre niye. Çareseriya min bes derweya hey. Yani dê çawa şûlekê taybet welê hêt se pêşmergeyê kewît yê birîndar ek sal ratibê wê neyête dan. Telefon kir got were êre ez çûme wêrê he êkser bê minaqişe û bê axotin got em tu yê desteserkirî. Min gotê bû wela tu desteserkirî. Ê min gotê ma biryareke mehkemê biryareke mehkema eskerî tiştek Axotnek çi mesele ye? Got tu yê desteserkirî. Wala yekser we nekir xwe telefona mal jî bike. Min got baba xwe ez DAIŞ nîme. Do telefoneke mal bike ez ê girte. We nekir. Telefon min standin û ez girtim. Em çûm azad em min girtim ew şewe rêxolay barîkî min teqî. Le le sicnê Rêxolay barîkim teqî. Wala min înama êre tawarî rojhelat emelî kirim. Wextê emelî kirim ez hinar namam mal. Teqrîben 6-7 roj mam la mal hêşta çak nebû Got were êre. Min jî gotê min gote berpirsekî xizim. Min gotê bêjî eger min bigirin ez nahêm. Gotina na we'd te nogrîn bes were êre dê pênc deqa gelê ku axivîn û dê çewe. Ez çûme wêrê ev pêşwext gote min tu naçewe dê lêre be. Min gote be te negotiye min te nagrim. Gotina min tu negirtî bes naçewe. Ê ma hiç zema te negirte ez ê li wêrê.